Merheba mêvanê me nê ezîz. Hûn bi xêr hatin bernameya me ya bi navê Jûreya Kitêba. Jûreya Kitêba di her bernameyê de wê hewl bide ku pirtûkekê bi we bide danasîn. Pirtûka me ya ji bo vê bernameyê Selpaqfiroşa ya Kawa Nemir e. Kawa Nemir, helbestkar, wergêr, nivîskar û edîtor. Di 29 Gulana sala 1974 an de li Iğdırê ji dayik bû. Li Zankoya Hacettepe ya Anqara û li Zankoya Stenbolê demeke ziman û wêjeya Îngilîzî xwend. Piştî wê Di para ziman û wêjeya Yûnanî ya kevn a heman zankoyê de du salan xwend. Di sala 2030 an de weşanxaneyeke bi navê Bajar damezirand. Wî heta roja îro birreke helbestkar, çîroknûs, romannûs û şanonûsên bijarte yên ji wêje û şanoya Îngilîzî, Amerîkan, Îrlandî û Tirkî kirine malê zimanê Kurdî. Wî bi tenê ji Îngilîzî bo Kurdî Nêzî 7000 helbest wergerandine kurmancî. Pişta qewmê min bi te rast e, tev bigere, vegere, ey kelama qedîm. Bi van ristan dest pê dike Selpaqfiroş. Selpaqfiroş yekemîn dîwana Kawa Nemir e. Çapa pêşîn sala 2030 an li Stenbolê ji aliyê Rewşennameyê ve hatiye belavkirin. Ya duyem sala 2014 ji aliyê Weşanxaneya Lîsê ve hatiye çapkirin. Dîwan ji 107 rûpelan ku 61 helbestî vedihewîne pêk tê. Kawa Nemir ne bê sedem pişta xwe daye kelama qedîm û bi awayê epîgrafê hilbijartiye. Lewra berê gotin hebû. Û tiştek jî wek vê li kurdan nafesile. Kurd bi stranên xwe, bi qesîde û xezelên xwe yên ku hatine jiberkirin gihîştin vê demê. Helbestên Kawa Nemir xulaseya vê pêvajoyê ne. Em ê çi bikin? Em bêbintar in sal bi sal. Kolanên nû nas dikin, zêde dibin em. Li nava warxanên genî û koxtikên li perên bajêr ku me gez dikin, em bêbintar in û birîn digurmijin. Rehmetî Arjen Arî di nivîseke xwe ya ku li ser helbestên Kawa Nemir nivîsandiye wiha dibêje, Helbest bîr e. Rast e, Kawa Nemir pişta xwe daye ji nûvegotinekê û me di bîrekê ku carnan jiyan li dû me maye, Carnan koça me ya ber bi bajarên ku dê me gez bikin û birînên me bigurmijînin werdike. Li gorî Kawa Nemir, helbestkar ew e ku carnan bi devê jinekê, mirovahiyê hînî evînê dike. Peywîra helbestkar jî xwe di vê gotinê de dide der. Gund vala dibin. Gund xwe li bajaran digirin. Bajar mirov hildiweşînin. Lê bajarê zaroketiyê her tim zindî ye. Kawa Nemir jî tûrikê xwe bi zaroktiyê dagirtiye. Ji Serhedê raştiye şevê tivinga kurmancî avêtiye milê xwe. Nebê, da zeman lê neyê xezebê. Katjimêra Serkîsof a kalikê xwe jî ji bîr nekiriye. Katjimêra ku ne li mîladê siwar kirî. Li paş çiyê dibe ku peyv hebin, di nava diranên şidiyayî de, dişinin şewqa xwe ji stêrkên bav û kalan li ser serên me. Baran, zinarên şuştî, qoqên ku digundirin newala dîrokê. Helbet newala dîrokê kûr e. Ev jî bûye sedema janê, parçebûnê, dawerbûnê, payînê. Helbet bûye şev, bûye şevnem, bûye dem. Qorziyên demê û di nava kolanên kavil re di keviya dîrokê de bûye birceke belek û berê me dide parzemîneke nû. Şikeftên çavan, hêviyên garan. Tiliyên ku pak digerin li ser canan. Movikên şevê, paldana bîranînan, mîmarên baranên welêt. Diyar dikin ku helbestkar li parzemîna îmajên xweser rûniştiye. Pexşan helbestî ya ku di kurmancî de zêde nehatiye ceribandin, li vê parzemînê îmkana vegotinê fireh dike. Tu behsa gund dikî dilê bajar dimîne, tu behsa evînê dikî dilê janê dimîne, lê di helbesta Kawa Nemir de deryaya bêbinî ye zaroktî. Serkîsof, Bo kalkê min Mihemedê Resûl. Li deştên dibdirêj hespên çargavî, difnên wan hilma tivingên kurmancî, qerpûzên vala, bînefişk, misk û emberî, ji kîjan çaxê dibezin, dibezine kîjan dastanê? Derwêş lê hiştin, bi xwînê şuştin herasa meydanê, li deştên dibdirêj dîroka çargavî. Li nav du tiliyê min cixareya biharê. Dikişînim wezê nemrim sozên min hene hê. Yek çiya dikevin bextê min, yek jî katjimêra Serkîsof a kalkê min.